Ez ê berê xwe bidim mêvanên xwe. Niha birêz Mihemed Amir, pisporê di rojhilatnasiyê de, mamosteyê zanîngehê ji Duhokê bi awayekî zindî li gel me ye. Mamoste Mihemed dema te baş be. Girîngiya lidarxistina kongira çardehan ya Partiya Demokrata Kurdistanê piştî 12 salan çi girîngiya wê heye, hûn çawa şirove û dinirxînin? Belê, silavê min kekê Şêxo bo te û kekê Mihemed Seîd û herwesa bo bîner û guhdarên we. Enê heqîqet carê Partî Demokratî Kurdistan meztirîn hizb e, part e li ser astê Herêma Kurdistanê, li ser astê Iraqê û ser asta Kurdistanê weko giştî jî. Ji ber hindê Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan weko rûdawek, hedesek giring bo xelkê Kurdistanê hemiyet hat dîtin û wî çavî jî çavê hemî kesa çi siyasî bin çi jî hevalatiyê normal bin evê di jiyana xwe dikin. Wekî dibêjitin hêviya vî kongreyê bîn, hêviya encama bîne. We rengek giştî yanî felsefa babêjin temwîlkirina hizba ku ji mîzaniya giştî bel welatê pêşkeftiyê dinyayê jî heman şêwe ji mîzaniya giştî hizb tên temwîlkirin, tên piştevanîkirin ji ber çî? Ji ber wê prosesa Demokratiyetê ye. Hizb di navbeyna noxtê di nav rêkxistinê di xwe de hilbijartina dikitin, wate rewşenbîriyeka giştî bo tevaya civakê çêdibitin. Yanî yekem pêngav hesaba min de, yanî girêdana kongreyê xizmeta vê vê prosesa demokratîkirina civakê dikitin. Ev e layekê giştî ve. Ji layê dîtinê ve heqîqet yanî dizanî çawa eger ez vegerim destpêkê kekê Zinar Partî Demokratî Kurdistan du xala de taybetmendiya xwe heye. Yanî yek heta nûke tenha parta Kurdistanî ye ji encamê yêkrêzî û êkgirtina hizba çêbîye. Yanî ber û vacî peydabîna hizbên dîtirê çi li ser astê Kurdistanê tu bigirî yan jî welatê Kurdistan ser wan a hatî dabeşkirinê her û her Peydabîna hizbêtnî ji encamê ji yekcidabînê ye yan nepêkkirinekê di nav hizbekê de hindekê dîtirê dê xwe jê bin paş hizbek dîtirê çêkin. Partî Demokratîk Kurdistan ji encamê yekrêzî û yekgirtina hizbêt Kurdistanî bîye di damezrandina xwe de we heta evroke jî heqîqet Partî Demokratîk Kurdistan bo vê yekrêziya Kurdistaniya yanî li ser astê Kurda û li ser astê Kurdistaniya jî kar dikitin. Bêguman tiştê em pêwîst pê wekû Kurd yêkrêziye, lêknêzîkbîne, Mamoste Mihemed, Mamoste Mihemed di nav axaftina te yanî tiştekî girîng te got, di vir de jî pirsek hate holê. Serok Mesûd Barzanî di yekem roj de gotarek pêşkêş kir. Di yekem roja kongir de gotarek pêşkêş kir tê de got ku sersaxî ji wan kesan re dixwazim ku dixwastin Fatîheyê ji bo partiyê bixwînin. Yanî serkeftina kongira çardehan çi nameyek gihande ew kesên nehez û wan nehezan çi ji bo kongir dixwastin? Belê, kek Şêxo te toxrekê minasib de ez axiftina min birî, çunke hema ez bi xwe jî kew xala duyê bî ewa min diviya ez îşaretê pê bikim. Duwemîn tişt ku em taybet ser astê Herêma Kurdistanê û ser astê Kurdistanê jî heqîqet pêwîst bê, taybet Herêma Kurdistanê babetê seqamgîriyê ye, îstîqrarê ye. Seqamgîrî, siyaseta seqamgîriyê jî êk bi kesê seqamgîr tê peydakirinê, du bi hizbê seqamgîr peyda dibite. Partî bo xwe gorey boçûna min carê berî kongre kongreyê girê bide serketî bî. Ew rikaberiya sersexta endamê Partî Demokratî Kurdistan bo ku şerefa nîneratiyê mendûbiyê bo kongreyê wergirin, ev bi xwe serketinek bî, xwe nîşana zindîbîna hizbekê bîye. We du ev rêja beşdariya endamê Partî Demokratê hilbijartina de hilbijartinê bo nînera zanî ev xwe yanî heqîqet Partî Demokratî Kurdistan berî sê rojê di kongreyê xwe dest pê bikitin di xwendina min de her berî hingê serketinî wextê hilbijartin bo mendûbat kirin. Helgêja dilgiran nebe. Serketina duê ev e eva te kerem kirî te behsê kirî cenabê Serok Barzanî jî behsê kirî û ew komênta min li destpêkê dayî em pêwîstî bi seqamgîriyê ne seqamgîrî bi kesanê seqamgîr û bi hizbê seqamgîr peyda dibitin. Evî kongreyê Wekî dibêje carek dî dubat kir ve. Yanî ser rayî hindê e endamê Partî Demokratî Kurdistan, dengderên Partî Demokratî Kurdistan, ala hergilên rêbaza Barzanî, peyrewên rêbaza Barzanî dizanin hizba wan a û serokê wan a û Serok Barzanî kesayetiyekê seqamgîr e, Partî Demokratî Kurdistan hizbeka seqamgîr e. Belê vêca çiş hez û çiş nehez û çiş tirsa û çiş her rengekê hebit vê dûmahîkê yanî denguwek wesa dihat belavkirinê ku ev hizba ba bêjîn 76 saliyê xebat û seqamgîriyê di nav xwe de seqamgîr û cihêlê şûl jî dikitin seqamgîriyê peyda dikitin. Vêca çi li ser astê Herêma Kurdistanê be çi ser astê Kurdistanê weko giştî yan jî ku ser astê Iraqê. Evî kongreyê, ev seqamgîriya Partî Demokratî Kurdistan heqîqet wekî dibêje carek dî dupat kir ve, carek dî tirê tekîd kir ve û ji heman wî wekî dibêje te ji wî çarçoveyê jî cenabê Serok Barzanî ew axiftina kerem kir û ew pisyara te jî. Xala duê ez ger ez nizanim ku cerê mecalê te çawa heye ez wê xalê jî gelek giring dibînim. Di heqîqet de serketina Partî Demokratî Kurdistan ne tenha bo wê hizbê bi xwe bîye, min got bo çira min berî kongire bêtgirtinê partî bo xwe weko hizb serket. Piştî kongreyê û di xila fetra kongreyê de seqamgîriya Herêma Kurdistanê serket. Ya dîtirê serketineke bo wan bihayên Partî Demokratî Kurdistan helgirit, radigirit û xebatê bo dikitin. Serketine bo Kurdayetiyê, serketine bo pêkve jiyanê, serketine bo xwe nîvejenkirinê û li ser astê cîhanê jî heqîqet serketineke bo bihayên berzên mirovayetiyê. Belê. Mamoste Mihemed Seîd di destpêka axaftina xwe de amaje bi navên ku berbijêrên ku derketine amaje bi wan kir ku kesên hêja ne, kesên yên ser demê ne. Baş e, çi niha li pêşiya van berbijêran e, kesên ku ser ketine navên wan derçûne, çi li pêşiya PDK'ê giştî ye? Nexasim gelek pirsgirêk Wekû Kerkûk, Şengal, pirsgirêkên aborî bi Iraqê re, pirsgirêkên navdewletî yên herêmî çi li pêşiya PDK'ê heye? Enê tesewira min de piştî pîrozbahiya wan heval û biraderê serketîn dikim, taybet goreyê pêdaçûna min ser navê ku Biryar e nêzîk ve yanî di xilalê çend deqîqeyê bê de bibin resmî. Çünke ev mawê henê ev sê çar saetê tenê mawê xwelêgirtinê ne ku eger kesekê şikayetek tiştek hebitin her wextekê nav hatin resmîkirinê hingê dibin endamên serkirdayetiya partî. Nêzîkî 15 kesê yan jî birader û hevalê niyê di nav de. Tesewira min de Meztirîn teheddaya li beramberî Partî Demokratî Kurdistan pêgehê Partî Demokratî Kurdistan xwe ye. Kak Şêxo, gehiştin bi gupîtkê, bi qimê serketine bes gelek zehmet e. Ya ji wê zehmettir ew e, dema tu digehî gopîçkê, tu xwe li wê gopîçkê ragirî, tu xwe li wê qimê, tu bimînî li qimê xwe ragirî. Partî Demokratî Kurdistan, yanî tu zanî çawa ke tu çiş. Ji Kongreyê 13 heta nûke hesab bikî yan ji 2092 an 2003 heta nûke tu hesab bikî Partî Demokratî Kurdistan wê ketî zêdetir ji 12 hilbijartina de, navbeyna hilbijartinê Herêma Kurdistanê û civatê parêzgeha û serokê herêmê û bêjim te perlemanê perlemanê hilbijartinên encûmanê yan jî perlemanê Iraqê wê ketî zêdeyî 12 hilbijartina de. Van hilbijartina hemiya de wê serketî. Ew tiştê siyaseta Partî Demokratî Kurdistan ber. Partî Demokratî Kurdistan diviya bû nimûne referandûmê biketin. Serket encam da Partî Demokratî Kurdistan serkêşiya berevaniyê ji Herêma Kurdistanê û Kurdistanê dikir. Serket wate partî Wê di qima serketinê de di hesaba min de muhîma yan jî erkê here giranê li ser şana milê serkirdayetiya niya Partî Demokratî Kurdistan yan jî gorey Guherîna ketî peyrew programê partî komîta nawendî ew e wekû hizb carê xwe li vê gupîtkê ragiritin. Yanî ev e muhîma van birad van biraderan e, muhîma Cenab Serok Barzanî ye tebîî dereca yekê de ve ya kargîriya ku dê şîna mekteb siyasî navê wê dê diguherînê we endamê komîta nawendî. Yekem muhîme carê li pêşiya wan ev e. Wekû Partî Demokratî Kurdistan ew hilbijartinê til dîf êk partî serketî nîşana hindê ye xelkê Kurdistanê Piştevaniya boçûnê Partî Demokratî Kurdistanê diketin. Vêca çi ser astê Herêma Kurdistanê bit yan jî ser wî astê Kurdistaniyê giştî bitin. Wa di heqîqet de yek ji serkeftiyên serkeftina Kongrê Partî Demokratî Kurdistan serkeftina wan bihayan e ew ê di Partî Demokratî Kurdistanê carê wê hizbê bi xwe Ji tekiya Barzan wê veguhestîn bo nav siyaseta giştî we Partî Demokratî Kurdistan çi ji damezrandina xwe de bitin we heta evroke jî bi wan bihayê kurdayetiyê kar dikitin wate serketineke bo van bihaya yanî qîmetkirina ez kurd im zanî em xwe nexapînîn vê dumahiyê Ji bilî ewa ku nehezêt Kurda û ewê hezkên Kurda tepeser bikin, Kurda bindest bikin, ji bilî wana hindek layenêt Kurdî jî kêm derketîn bêjin tu bî Kurd, tu bî dewlet şerm e bo te, yariyê xwe bi dewlet bînî, ev e biha ye qiyem, qiyem, mefahîm, te zanî ser van mefahîm û van qiyema Ev miletê henê dijît. Eger tu zimanê vî miletî jê bistînî, tu wê miezeta ku ez kurd im tu jê bistînî, hema ve bi xwedî bi tirk û bi ereb û bi besî û bi nizanim akp û bi filan û bi bêvan. Partî xebatê bo van vî van bihayê tenê dikitin. Evan bihayê ez kurd im, tiştek ji min kêmtir nîne ji yê ereb, ji yê tirk, yê faris. Serketina Kongrê Partî serketina van mefahîma ve van mefahîma ye, van bihaya ye we ev parastina van bihaya jî li dev gencê me bi taybet yanî ev şerê van deh sala li ser kurdayetiyê wekû ez kurdim û kurdayetiyê wekû wekû prensîp û dewlet min lazim e wekû kurd halê min bi halê miletê dî. Ev şerê van deh salan gel van mefahîm hatî kirinê şerek gelek dijwar bû yanî heta nûke li Enqere, li Bexda, li Şamê, li Tehranê plan bi dijî Kurdayetiyê û ez Kurd im û min wekû însanekê Kurd jî min mafê xwe yê hey şer ji derve bî. Ev şerê henê van dewleta şiya veguhêze nav civaka Kurdî, nav hizbêt Kurdî. Hizbêt Kurdî derketine bi dijî van mefahîman serketina yanî êk erkeke, muhîmeyeke, tehedayeke li beramberî partî ku vî vî prensîpê henê parêzit ya duê jî heman wext de Serketine bo van mefahîma. Baş e. Piştî ev gotara Serok Mesûd Barzanî axaftina te ya dawê çi ye? Bi kurtî ji kerema xwe. Belê giyan, enê heqîqet min divêt heriş axiftina cenabê Serok Barzanî bi xwe axiftinek dîtirê derêxin. Ewî kerem kir behsa wî Gramî kir. Belê. Got kitêba xwe ya Mehdil Beşeriye de behsa Şêx Ebdilselamî dikete. Bes her dîsa di heman kitêb de wê hatî ku li wan serdema yanî hem wî Gramî Şerî jî di kitêba xwe de behsê dikitin ku Tekiya Barzan tenha tekiye bûye menşûrat belavokêt hizbêt a ku ew dibêjtê hizb. Hizbêt wî serdemiyêt Kurdistanê ku hizbêt Kurdistanê wî wextî heqîqet li Stenbolê bîne. Li vê tekiyê dihatin dîtinê wate bihayên civakî û bihayên klasîkên civaka Kurdistanê digel komkirin digel bihayên serdemane li serdema Şêx Ebdilselamî û serdema Şêx Ehmedî Qudisallahu sirrehuma pêkvegirêdana hizb û rêkxirawên Kurdistanî ku yanî bihayekê nîvî, qiyemek yan jî mefahîmekê jiyana niya wî serdemî bûye peydabîna hizba. Wî re wextî yanî haşa babêjim bes lenet li hizbat hat kirinê ha. Di wî demî de Pêxemet berjewendiya Kurdî de ya Kurdistanî de Tekiya Barzan civaka Kurdistanî û hizbêt Kurdistanî pêk ve girêt dan. Yanî hem bigire belavokêt wan a tînadin belavit kirin. Ji rexek dîtirê ve jî Şêx Ebdilselam Barzanî wextê em berê xwe dîn daxwazêt girgire û mezinêt menteqê yê Kurdayetiyê ve girêdayî bo Babil Alî tinêrit, wêneyekê jê bo rêkxiraw û hizbêt Kurdî li Stenbolê tinêritin. Wate mebesta min yekiş erkêt Partî Demokratî Kurdistan û yekiş karêt berdewamêt Partî Demokratî Kurdistan, Bihayên serdemane jî bihayê cîlê nî ev ev desteka nî çi cara ji bîr nekirine we heqîqet ew nimûna Serok Barzanî xwe înadî şehdebînek dîtirê ye ji kesekê biyanî ji rojhelatnasekê ku evê tekiyê we dîvdatir jî evê hizbê di heman wextê ku bihayên Kurdayetiyê û Kurdistaniyetiyê tê diparêzitin, bihayên serdem û bihayên ma bêjin qiyem el muasire ji bîr nekine û tesewiran de ev e jî êkiş sirr û nihêniyê di quweta Partî Demokratî Kurdistan e. Dubare ez dubare hilbijartina Serok Barzanî pîroz dikim li xwe weko Kurd, weko Kurdistanî, li Partî Demokratî Kurdistan, li cenabê wî bi xwe, li xebata wî û her wesa wekî dibêje te serkirdayetî yan jî komîta nawendî ya niha Partî Demokratî Kurdistan erkê wan li wan a pîroz bit. Muhîme gelek giran, erke gelek giran ê li ser milê wan a. Partî wa li gupîtkê karê wan a ye, evê hizbê li gupîtkê bihêlin jî. Belê. Doktor Mamosta Mihemed Amir gelek spas. Bêguman ev axaftina ku Serok Mesûd Barzanî niha behs kirî di pirtûka xwe bo dîrok de bi hûrgulî behs kirî ku çawa Şêx Barza Şêx Ebselamê Barzanî banga serxwebûna Kurdistanê di wê serdemê de dikir. Gelek spas. Ji bo mamoste Mihemed Amir pisporê di rojhelatnasiyê de û mamosteyê zankoyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.